Dem baş temaşevanên Rojava TV. Hemû dem û çaxên we xweş û geş be. Em bi hêvî ne hûn li ber ekrana Rojava TV li me temaşe kin û guhdar kin. Êşa me bi me re parve kin. Yên ji dîroka xwe hez dikin, dixwazin jiyana bav û kala nas bikin. Li ber ekrana Rojava TV li me temaşe kin, morala me bilind bikin bi teşiya dengbêjiyê. Teşiya dengbêjiyê heftê xelekek nû ji destanên kurdî ji we re pêşkêş dike. Em bi hêvî ne hûn morala me bilind bikin û em jî xwedî li çanda xwe derkevin, ji va nifşî tê re biparêzin û nû bikin. Carek din silav û rêz ji we re yên ji çanda xwe hez dikin, ji dîroka xwe hez dikin, ji turas û filiklora xwe hez dikin, ji dengbêjiyê hez dikin. Dengbêjî hebûn û nebûna me ye. Her tişt tê de zelal û xuya ye. Di dengbêjiyê de dîrok tê naskirin, erdnîgarî, taxim û sînor, hebûn û tinebûn, mêrxasî, lehengî, dost û dijmin, gerdif û gerdiş, edet û teqalîd, çand, Wêje, huner, awaz hemû tişt di dengbêjiyê de tê zelalkirin û tê naskirin. Ji ber wê jî teşiya dengbêjiyê xwest va bernameyê pêşkêş bike, dîroka çandê, dîroka destanên kurdî ji we re pêşkêş bike û xuya bike. Em îro derbasî xeleka panza dibin. Destana Mihemed Emîn Telayê bi tenê. Mihemed Emîn kî ye, ji ku ye û çi bi serê Mihemed Emîn hat û li dawiyê negihişt mirazê xwe. Mîvanên min jî hatine û ez mîvanê xwe jî spas dikim û ez bi xêratina wan dikim û ez bi wan re kêfxweş im û bi wan serbilind im. Bi min re xelek bi xelek amade dibin û dixwazin çanda bav û kala nas bikin, dixwazin jiyana xwe û jiyana bav û kala hûnin ber hev. Bav û kalê me bi çi rengî dijîn û bi çi rengî dîrok dewlemend kirin û ev çanda dewlemend li şûn xwe ji me re hêştin. Aniha jî em ê derbas bin xeleka panza. Destana Mihemed Emîn Telayê bi tenê. Îzim Beg mîrê Yayla Mîrê Yayla ye. Çar jin wî hene û zarikî wî tine ye. Rojekê ji roja Xwedê Rebî Alemê bi sînî avdazê bi dest xwe dike û derê dest Li mêj dike roja înê ye ji berbangê de heya rojhiltê li mêj dike û li ber Xwedê xwe digere dibêje ya Rabbî tu bi min dê zarikî çê tu bi min dê ewladikî çê mal û mewalê me pir re bila nemînê bi xelkê. De were duayê Îzimbeg Mîrê Yewle piştî demekê bi cih tê. Ji hevjînê wî a herî dawiyê Xwedê wê bi hal dike. Kurikî tînê Piştî demekê şînda wa kura bi dinê dikeve de Wîzimbeg Mîrê Yayla ji eşqa re ji şabûna re difire. Dikeve kozê 24 berana bi der dixe, şer jê dike di gûrê li erdê dixe. Êl û eşîrê bi tev dawet dike teklif dike. Piştî xwarinê xwe şûnda bi qundaqê çûk bi pêçekê digirin dîdinin wê ortê. Nav li wî zarokî dikin Mihemed Emîn Telayê bi tenê. De Îzimbeg êl û eşîr bi tev ji Îzimbegê hez dikin, bi tev dilşan e. Bi govend in, bi def in, bi dewat in, bi dîlan in. Ji eşqê Mihemed Emîn re telayê bi tenê. Dem derbas dibe, Mihemed Emîn orta gurpelax dibe, Îzin Beg Mîrê Yayla hicrakê jê re digire, melakî tînê wî bi xwandi dide. Deh salê Mihemed Emîn derbasî çarda dibin, 33 cizi Tûrî Sîna li ezber dike. Tewratê, Zabûrê, Quranê û Ancîlê van hemiyan ezber dike. Mihemed Emîn xortekî pir hêja û pir hişmendana bi derdikeve. De rojekê ji roja Rebê Alemê Îzim Beg Mîrê Eylê derbasî ûdê nabe, ber devî derî disekinê Mihemed Emîn serî xwe kirî ber xwe li ber masê riniştiye û ji xwe re xwendina xwe dike. Mihemed Emîn serê xwe rakir Îzim Beg di devî derî de sekiniye got bavî kalo tu çima derbas hindir nabê? Îzim Beg bi dilikî ana germ bi dilikî şa got Emînê min yar im ez ê derbas bim eger tu gotinê min li erdê nexê. Tu şûrê min neşkînê tu gotinê min li erdê nexê. Got bavê kalo kerem ke xwestekê te çi ye ji min bêje. Got Emînê min yar im ez ji te dixwazim zewacê. Got mal û mewalî me pir e bila nemînê bi xelkê. Ê de li vir Mihemed Emîn di xwe de teng bû got bavê kalo ez ji te naxwazim zewacê. Ez kê xwendinê xwe bi sere bikem ez ketime pê ilmê Rebbê alemê ilmê Xwedê. Îzin Beg Mîrê Yoylo got Emînê miyorim ilmê Xwedê paşê nê. Molî me çeke derya behrê wê gemiya xerq bike. Bila malî me nemînê bi xelkê. De em ê ji vir wê de bi stran werin. Nema dilî min dil dibê lo nema dilî min dil dibê nema dilî min dil dibê nema dilî min dil dibê. Xwedê bi ser dadînê mala Îzim Beg Mîrî Yaylê Mîrî Yaylê Mîrî Yaylê Devî derî da disekinê derbas hindir nabê Serî xwe derî ra derdixê Mihemed Emîn telayê bi tenê serî xwe ji ber masê rakir got bavî kolo tu çima derbas nabê. Golo Emînê mi yawrem lo yawrem lo yawrem lo yawrem lo yawrem Tê gotinê bavî xwî ko li erdê nexê Ez te dixwazim zewacê Tê destî xwe dînê ser qîzik mêro yek çê. Ez kê def û dewotê te bikim, ez kê dewotê te bibînim. Salê mij heftê derbazî heştê dibê. Emînê miyorim ez kê zarokê te bibînim. Berî serî xwe didim kêlo kevirê oxo gûrnê. Emîn ez bi qurban lingikî min î li vê dinê yekî li wê dinê ye. Mihemed Emîn telayê bi tenê gûlo bavo lo bavo lo bavo lo bavo. Bavî kolo tu çima we dikê lo ez te naxwazim zewacê Ez kê xwendinê xwe temam bikim ketime pê ilmî Rebbê alemê ilmî Xwedê ye Lo emînê mi yorim ilmê Xwedê poşinê Lo yorim poşinê. Bila mal û mewalî me nemîne bi xelkê Emînê miyarin bila nemîne bi xelkê Malê me pir e çek derya û behrê Ez bi qurban wê gemiya xerq bikê. De wê çaxê Mihemed Emîn Telayê bi tenê serê xwe rakir ji ber masê û xeyidî qeherî li wê kostinê çû hêlo tewleyî wê de jê rihî bûzê hespê bi der dixê û li hespê siwar bû. Bi rê ket. Vo hespo di bin de heyeslemûş bû. Rihî bûzê ra dibê bani li ser lingid paşê disekinê. De Îzim Beg Mîrê Yoylê li êl û eşîrê qêri dikê. Êl û eşîr bi tev li rihî bûzê tên hev nikanin vî hespî bizebrînin û kes nika bisekinînê. Hesp bi rê dikevê serî xwe ra dikê. Ji nav êl û eşîrê bi tev derdikevê. Mihemed Emîn Telayê bi tenê li ser Rihî Bûzê nika Rihî Bûzê bizebrînê. Rihî Bûzê serê xwe ro kir rê do derê çiqo şivan û govan û rêwî hene hemû derbas dibin pêş vî hespî Rihî Bûzê kes niko bisekinînê û bizebrînê. Di rû şevikê rê do derê dikevê rê carkê se kir. Kalikî bi rûyî spî, gopalî bi destoyê sekiniyê li devî rê. Gi nêzîkê li kalê dikê, kal dengekî li hespê dikê, qêrnîkê bi ser de datînê hesp di cid de disekinê, hesp melûl dibê, tu dibê hespikî milahîne bi derketiye ji îçi bihuştê û cinetê. Hesp nema di cid de bilivê. Tê Mihemed Emîn bi dengkirin didê kurê min tu kî ye, tu ji ku tê tu ku vo derê? Got apo ez li Ruhî Bûzê siwar bûm, Ruhî Bûzê di bin min de hêrslemûş bû û va rû şeveke ez li ser im û ez dikim nakim ev vî Ruhî Bûzê bizebrînim bi min re nazebirê. Û haqas êl û eşîrê bavê min û haqas şivan û gavan û rêwî hatin ser rê, kesî nikanî vê hespa bizebrando. Te bi dengekî te va hespa di ci de sekinand. Got Emînê miyar im. Serê hespê jê re zêvirand got Emînê miyar im here Xwedê tevlî şê te bê. Vegere xwediya û vegere ci warê Bav û kala nav belekên berfê. Di Mihemed Emîn rê de çû bi atimê qurşînikê mêjê hat sêre li xwe hay bî got niha ez ê herim, ez ê nebêjim îno kê ez vegerandim. Dinya bi tev hat paş min hatin pêş min kesî nikanî rihî bûzê zeb kira biseknanda. Ma xwediyê min ê ji min pirs kin, êl û eşrê ji min pirs kin, ma ez ê nebêjim kê hespê min biseknandi da. Li xwe vegerî got ez em pirs kim. Ez bêjim opo tu kî ye? De vegerî kolî hîn ketî devî rê îş xwe re derê. Pa re bang kir got opo opo kol sikinî got opo ez bi qurban rûyê te yê rehmanî bûm û got te ez vegerandim rê te ez vegerandim warê dê û bav û kala nav belekên berfê. Ma xwediyê min ê bipirsin ê nebêjin kê hespê te zebirand û kê te vegerand. Tu kî ye bi te re dibên kî tu kuva tê tu kuva derê. Kolê got Emînê miyorim tu kê min pêş kê. Min hespê te vegerand û tî derê nav êl û eşîrê Qûzê Yoylo Zûzana nav belekên berfê tu kê pêş kê bi min. Mihemed Emîn Telêb tenê ji kolê negerî. Got Apo ez dixwazim te nas bikim tu kî ye? Got Emînê min eger tu min dixwazê nas bikê got bi min re dibên Qelewîzê Felekê Erzahîlê Mêrê Kulê. Got Emînê min yarim neçer min bext û miraz ji hev qetandine, min canik û camêr ji hev dûr xistine, min rihî haqas mirov hatine ser va erdî dinê min kişandî bi emr û fermanê Xwedê. Mihemed Emîn got Apo niha tu zanê çiqas emrî min çiqas temenê min mayî li darê dinê. Got Emînê min here mezewice felek bi te re birayê mirin ji te re tune ye heya çerxa felekê şêne li darê dinê. Mezewice heya çerxa felekê şêne li darê dinê. Û Mihemed Emîn destê wî ramisandin û li Rihî bûzê siwar bû û ji niva vegerê xwe diya yayla û zûzana nav belekên berfê. Mihemed Emîn hat ket û dê sê rû sê şeva ji hindir dernakevê. Tim bi ser xwe de mijûl dibe û gul xwe dinê. De were piştî demekê şûnda vê carê dayika pîrkê were li ber devî derî bisekinê û êkê bankê Emînê min. Lo nema dilî min dil dibê Lo nema dilî min dil dibê Lo nema dilî min dil dibê Dilî min dil dibê Nebê carê dayika pîrot li ber devê derî sekinî. Got Emînê min yarim nema dilî min dil dibê. Ez bi qurban kelê dilê min re bîye wek deriya dengizê. Wek pêla qehwê di ser ev di re diqulibê û danê lo yarim danê. Lo Emîn. Deyaqa ber dilê min o emîn Rûniya her di çavên min o emîn Hêl û teqetê çûgê min o emîn Lo emîn Lo yarem nema dilî min dil dibê Ez bi qurban tu çima şûrê bavî kal gotinê wî li erdê dixê. Emîn ez bi qurban tu çima no zewcê Emîn dilî milyone lo emîn dilî milyone dilî milyone Her carê ez li bejn û bola bê te dinirem dilî min dibê bor û rengîn tê do gupikit sîsino û gulo dipeqê lo yorim emîn ji eşqo ro dipeqê. Emîn ez bi qurban tu çima gotinê bavî ko li erdê dixê Tu destî xwe dînanê ser qîzik mêro yek çê Em kê def û dewotê te bibînin te bizewcînin Berî em serî xwe didin kêlo kevirî û xwe gûrnê Ne wê çoxê Mihemed Emîn teloyê bi tenê gû lê onê lê onê lê onê lê onê dilî milyone dilî milyone Onê dilî milyone bilbil aşiqê dorî gulone Birînê em bi kûrê xedarî yamane. Lê anê min xewna xwe şeva bi rû dî Anê birînê min kûrê xedarî amane Anê eger ez bizewicim felek bi min re ne biroye min a gînê bext û miraza min a gînê bext û dîleka Anê ji min bigerin. Felek min o gînê bext û miraza min o gînê bext û dîleka birînê min kûrê xedarî ya mane ey Lo emîn niho çeleye zivistane Lo yorim çeleye zivistane Diweşê çilûyî dorane Xewnêd niho gib viroye gib derewane ey Ez bi qurban emîn werim mekeynane ey. Emîn tu ketî pê xewna şevane Lo yarem ji min e tu bûke ye tu pehlewan ey Emîn ji min e tu leheng e tu pehlewan ey Têrê navê tu tirsûk e Emîn tu pepûkê serî doran e tu kundê nav xwîçan ey. Lo yare memê ji xewnê niha meke înane Ez bi qurban xewnê niha xewna şevane Tev bi derewa bi birane mîne. Ne wê çaxê Mihemed Emîn rê nedî Gulê honê Here bi bavî kal re bêje çû dikê bila bikê hewzanê hewzanê. De wê çaxê dayika pîr, dayika Mihemed Emîn bi rê ket bi dilekî şa, bi çavekî ziya, bi bezikê, bi kelikê çû bi Uzun Beg re got Mîrê Yayla, got Emîn razî bû ge em wî bizewcînin. De here orta ji vir û ha de li te dimînê tu kê çawa bikê. Uzun Beg Mîrê Yayla Ji eşqo re difirê bi şev û rû xewnê çava difikirê kî hêca ye kî li yax Mihemed Emîn e êkê jê re bixwazê. Li vir li wir li wir li wir dikê hişê xwe dikê serî xwe êl û eşîran di ber çavê xwe re dibê wellahî got ez ê herim keça Mirseloxli mîrê Tirkan ji Emînê xwe re bixwazim. De Îzin Beg Mîrê Yoyla siwara peya bi kêlek û bûgirê xwe dixînê. Hejmarek ana mezin bi xwe re dibê li vir li wir li vir li wir derin li Mirsel û Xuli Mîrê Tirkan dibin mîvan. Rojek du du sisê De nonî Mirsel oxli pir e, qehwê xwe tîr e pir e, xizmetçiyê wî gelek in hene. Sifre ro dibê, sifre do tê, qehwe derê, qehwe tê. Piştî sê rû sê şeva Uzun Beg Mîrê Yoylo deng li Mirsel oxli kir. Lê hemû gor wê demê, gor erf û edetê wê demê, gerdif û gerdişê Wê zemanî de yanî nabe tu piştî sê rû sê şeva pirsê ji mîvanê xwe bikê tu kî ye, tu ku va derê, tu ku tê, ji ku tê, tu çi dixwazê, xwestekê te çi ye, kerem ke. Lê hema piştî sê rû sê şeva Mirsel oxli pirs nake Uzun Beg Mîrê Yayla bi xwe ji wî re dibêje ma sê rû sê şevin em hatine. Tu qe nabe Xwestekê we çi ye? Hûn çi dixwazin? Çi bi we gerek e? Mursel Xolikenî got Uzun Beg tûn peyî wekî te, camêrî wek te li min bûye mîvan û tu bi peyê xwe ve, bi leşkerê xwe ve. Ger tu salekê li vir bê jî ez nikanim ji te re bêjim xwesteko te çi ye û tu çi dixwazî. Ez dixwazim tu tim li ba min bê. Got emir ke tu çi dixwazî xwesteko te çi ye? Got wela xwesteko min te dî piştî çar jina şûnda. Xwedê zarokek da min, me nav lê kir Mihemed Emîn Telayê bi tenê. Mihemed Emînê min jî arta panzdeh salî bûye, derbas kirine panzdeh û got ez zî hatime recûkê ji te dikim, ez xwazgêncî me, keçik te heye vê re dibên Eyne Zelxê. Ez jî hatime Eyne Zelxê ji Mihemed Emîn Telayê bi tenê re bixwazim. Mirsel oxli cida sikinî. Ne got erê û ne got na. Got ez ê derbas bim hêla heramiyê, hêlê jina. Got ez ê herim pirs kim ji Eyne Zelxê, ji diya wê. Di Mirsel oxli rê de tê derbasî hêla heramiyê dibê, van hevjînê xwe kir. Diya Eyne Zelxê got Mirsel Xole bavê Eynê xelasekê xwe nake ji dest Uzun Beg Mîrê Yoylê. Got keça min Mîrê Yoylê ji te hatî te ji Mihemed Emîn telayê tenê re dixwazê. Eyne Zelxê bi ser xwe de giriya got bavo Ez narim xerîbê. De berê jî gi jinik bidano di wa zemanî de û ne wek niha bî her deqe deqe bi hev re şûrê bikin, bipeyvin. Berê yimkin. Jinik bi derkê dono, bi xerîbîkê dono ji deh salo, ji 20 salo imkin emir tev do biçiyo bibûriyo hevdu nedîtin, nedidîn jî. Êkil ku hevdu bidîno. Û ev eyne zelx di dêgirî dibê bav û ma di nav êl û eşîrê te de di bin kûnê yekî de qe porîk nanî min tune ye. Min bi şivan û gavanê xwe de, min bi peyik min bi peyokê xwe de, min bi xizanê xwe yî feqîrê xwe yî tewr feqîr de ez narim xerîbiyê. Xerîbiyê dûr e, dibe ku cardin em ev din nebînin zor û zehmet e. Lê Murseloğlu vedigere cem Îzim Begê dibe ez qelengî eynê biha bikim şola bi xwe ji min bireve ez nikanim li xatirî wî kevim. Tê dibê Îzim Beg Mîrê Yaylê ez te dixwazim 500 deve hiştir Cancilûk li pêşê çêlek hêlî. Ez ji te dixwazim 500 hespî ki hêlî serî tewlê. Ez ji te dixwazim 500 mî dotinê mî ser helbê firotinê. Her tiştik 500 500 jê xwest û ez ji te dixwazim 500 zêr. Qelengê wê da girt. Ê de Îzim Beg Mîrê Yoylê Kenî şo bû gu Mirsel Xole tiştê te ji bixwestî ji her rengekî şûnê pênsidî bila hezar bî. Te hezar qebîl nekir ez ê ji wê bêtir bitedim. Û şûnê 500 zêr bila hezar bê. Û nizam ji ku do heya ku bila ê te bê. Rê li pêş Mirsel Oxile hat girtin, Rabî Sûza Eyne Zelxê da Wîzim Beg Mîrê Yoylê. Hat got keça min min tu da. Rê li pêş min qut kirin, rê nema. Û qelengê te di carkî kir, biha kir û giran kir. Eyne zelx ra dibê bêhêztir û girî dibezê destê bavê kal Mirsel Oxile mîrê Tirkan dibezê desta dayika pîr destê di wan radimûsê hevde hembêz dikin bi ser hev de digrîn hêztira dibarînin û xatirê xwe ji hev dixwazin. Îzim Beg Mîrê Yoylê hespekî çê jê re tînê eyne zelxêlê siwar dikê. Êl û eşîr bi tev vê re rê dikevin, xatirê xwe ji êl û eşîrê dixwazê, bi hêstir û girî ji nav êl û eşîrê bi derdikevê. Ha li vir ha li wir rê dirêj e. Zelxe eynê tînin digînin pûzê yaylo û zûzana nav êl û eşîrê de heme li serî eyne zelxê kom dibin bi zixiltiya û bi lîliya wê ji hespê dîdinin dibin perrî odê. Di dewatekê ji Mihemed Emîn re dikin heft rû heft şeva li def û zirnê dixînin, def û dîlan digerê. We berx li erdê dikevin, keşke tê çêkirin. Xwende kom bûne, ji her êl û eşîrakê ve mîvan dawetli ne, mîvan tên. De piştî heft rû heft şeva dewat xilas dibe, dewat bi dawî dibe. Eyne Zelxê û Mihemed Emîn tînin dikin ûdokê melokî wê demê tînin tên nikehê wan bi der dixin. Şevê girdekê şevê bext û miraza Mihemed Emîn zanê çi kê bi sêri werê. Xewna xwe bi rû dî. Xewna xwe şevê bi roj dî Mihemed Emîn soykê nezove ye. Rûyê xwe heznî ye. Hêstir bi dizi ji çava dibarin. Lê zanê çi kê bi sêri werê û li xatirî dê û bavê xwe neket. Hingî wan zor dan ser xatirî wan li erdê naxe. Di xwe diborê û di şorê dê û bavê xwe naborê. De piştî jindir bi der dikevin Mihemed Emîn ber Eyne Zelxê derê bi xwe re dibê ma ma sûcî vê çi ye? Ez ketim ber gunî vê lê sûcê dê û bavê min in. Vê re çend şûra dikê hevdeh hembêz dikin wek dibê ramisanekê dudiya ji hevdeh dibin hilmê Mihemed Emîn bi ser Eyne Zelxê de derê. Li ser dûşekê birsê erzahîlê mêrî kulê jûr va da dikevê. Li ser qefesê sîngê Mihemed Emîn oxil didê. Go Emîn, min bi te re nego mezewice felek bi te re biraye. Heya çerxa felekê şên e, tê bimînê li darî dinê. Emîn go ji te va xuya ye, min rê nedî ji dê û bavê xwe. Min nikanî şûrê wan gotinê wan li erdê xista. De Emîn dikeve ber xuya zikranê Eyne Zelx qêrnîkê bi xwe dixe derê ban dê û bavê dike dibê werin çi bi serê lawê we hat ez nizanim. Werin bi çavê serê xwe bibînin. Heya hatin Mihemed Emîn destê xwe ji dinê kişandî emir dayî hazira. Koçbar kirî berê xwe dayî axa gurna kêla kevirî heriya sar. Îzin beg mîrê Yoylo bornîkê bi xwe dixê deng bi ber ço û boniya bi erd û ezmên dikevê, êl û eşîr bi tev tên bi girî û bi şîn termê Mihemed Emîn radikin, dibin goristanê vedişêrin. Îzin beg mîrê Yoylo rabû sûc kir iste eyne zelxê. Got te nedixwest tu bo to xerîbiyê got çi kir se tu te bi serê loyê me kir. Lo opu, lo bovu, filon, bêvon. Lomo ne loyê we digot ger ez bizewicim felek min nagînê bext û miraza. Got no te nedixwest tu werê xerîbiyê tu mêr bikê ger te çi kir te bi serê loyê min kir. Çiqas li ber digerê bi girî û bi şîn mo lawê te mihîn disê şûr gotin vê re nekirine lawê te bi xwe berê xwe da diyarê rehmetê axa gurnê ket ber xuya zikranê. Lawê te zanî û êl û eşîr bi tev zanin lawê te digo ez nazewicim min xewna xwe bi roj dî. Rabû ban di peya kir go eyne zelxê bibin çiyakî asê. Ku wê bikujin, şerjê kin, kerosî wê di xwînê de bidin ji min re hînin anca dil û cigerê min hênik bibe. De Bextreşê Eyne Zelx bi dest du siwaro xist birin çiyakî asê dar û darbendik kes Borna nakeve, tiling borna nakevin. De ew siwarna, ew peyana dilbirehim in, dilûvan in, yek bi yekî re dibêjê loma sûcî vê feqîrê çi ye? Sûcî vê rebenê çi ye? Mo me hemî 20 Mihemed Emîn digot, ger ez bizewicim, felek min nagînê bext û miraza bext û dîleka. Hebo vê guneyê, guneyê vê çi ye? Dest narinê wê bikujin. Jê re gotin xûçê go here poş kelemikê, kerosî xwe bêxe û bi me di û tu jî serî xwe rake, Xwedê tev li şê te bê, tev li karê te bê. De te xwe li ku bodo, tu çû ku? Cilik cinawir te bixwin, tu rast zalimo werê, tu rast dil bi rehmo werê. Xwedê tevîşê te bê, tu wî kerosî xwe mede û poş xwe ve megere pêş de here. Kerosê eyne zelxê jê istandin de rê do hatin. Şivanek dîtin mîk jê istandin çend quriş wî zemanî danê. Mî şerjê kirin bi şivê re gotin em tiştekî naxwazin bila goştî wê ê te bê, laşî wê ê te bê. Wa kerisa di xwînê de dan û hanîn ji Îzin Beg Mîrê Yayla re. Piştî Eyne Zelxe bi çûl û baniya ket li vir, li wir, li wir. Sal tê derbas bûn, temen çû. Eyne Zelxe di wa. şevê de ji hilmê Mihemed Emîn bi hal dibe. Bi hal dibe û zik tê ber dêve mezin dibe. Dibe ez kê çawa bikim? Nema arta bi çiya de jiyana xwe derbas kê. Dibe eger ez vegerim li xwediyê xwe ez ê serê bavê xwe û birayên xwe malbetê berdim erdê. Êl û eşîr ê tev bêjin îno wela eyne zelxe ya ne qîz bû ya eyb uzrê wê hebûn gi ser usti vegerandin xwediya. Eyne zelxe di çiya de dimînê heya zik mezin dibe. Se dikê orta rojê dixwine hemo hemo zarokê xwe kê bibê. Xwe li îşiqa digirê, xwe li rûniya digirê û derê. Em ê li vir bi dawî bikin. Destana me dirêj e. Ji vir hîn derbasî Leyl û Mecnûn dibe. Hewa xelekik din e, di xelekê tê de em ê Leyl û Mecnûn ji we re pêşkêş kin. Li vir jî em xatir ji we dixwazin û li benda me bin bi xelekek ni heftê tê teşiya dengbêjiyê. Em spasiyê we dikin û ez spasiyê mîvanê xwe dikim yên bi min re bûne arîkar li min guhdar kirin û xwestin hana çanda bav û kala, jiyana bav û kala nas bikin û carek din em spasiyê temaşevana dikin. Thank you.